Eyna Ereb. Kobanê me gî kurmancên em dixwendin me me xwîn jî bervadoyî ye. Me zarê xwe dane kezeba şîrîn e me zarê xwe bervadane. Yê ku navê Kobanê xist Kobanê û li cîhanê deng veda, ew bûn pekrewanên ku li ser vê axê li ber xwe dan û şehîd bûn. Dayika şoreşger û lehengan, dayikekî temenmezin ku bedelên gelek giranbuha ji bo rizgarkirina welat daye, qebûl nake ku navê Kobanê bixin Eynul Ereb. Ev dayik dibêje ku çawa min çavê xwe li dinyayê vekirin, min Kobanê bi vî navî nas kir. Kesê ku dixwazin navê Kobanê bixin Eynul Ereb, ez vê yekê qebûl nakim. Silav ji te re anê. Çawa ne, çi bibîm? Navê te çi ye em te nas bikin anê? Navê min Fatime ye. Anê hinek kes dixwazin navê Kobanê biguherin, bikin Eyn el Ereb. Tu ji vê re çi dibêjî? Kobanê xwe nakin Eyn el Ereb. Heya umrê min yek yek bimîne ez Kobanê Kobanê a me û kurmanc in û min xwedî nedî Kobanê çi re biqeyrîn dikin Kobanê biqeyrîn min xwedî nedî ez ê Kobanê bim bo şehîdan bo hevalan bo serok em em Kobanê xwe naqeyrînin Kobanê me Kobanê kurmanc in em gî kurmanc çi re Eyn el Ereb em nabên Eyn el Ereb qebûl nakim. Ez orga qebûl nakim. Nevî Kobanê dikene Eyn el Ereb qerû nakim. Em kurmanc in. Em zevî xatirî Kobanê me canê xwe da. Heyanî ku emrê min heyanî heya ez de sax im ez wî qebûl nakim. Heya wî emrê min ê 88 sal in ez qebûl nakim min nabê Eyn el Ereb. Ez em kurmanc in. Em Kobanî kurmanc e Kobanî welatê me ye. Nevî Kobanê berxwedan bû nêv Kobanê wexta ku şehîd kirin wexta Kobanê dawî kirin kurmanc in eyne ereb in. Welat jî şîrin e. Welat jî şîrin e û zarê me re jî şîrin in. Kezeb jî şîrin e. Kezeb jî gişî dizine bas welat jî şîrin e welatê me re tune bê bira merî bi xwe tune bê. Yadê Fatme tu diya çend şoreşgeran î? Ya şoreşgeran im diya du şehîdan im. Bo welatê xwe kirin. Kêfxweş im, serbilind im, em ne poşman in. Heya em ez emrê min jî emrê min jî 87 sal e. Heqê xwe ez dixwazin, heqê xwe em dixwazin. Kurmancê me bi ser keve hez bikim. Çî vateyî giran e? Çi giran e? Zorê me rana giran in. Kezeba şîrin e. Welatî me ranî şîrin e. Ne werge. Em dixwazin welatî me hebe, çê bibe. Welatî me nebe nerin. Ne wergonî. Kes nabe, nabe. Wekî dîn. Di nav her qirmiçandinek ji rû û destê dayikeke Kobanî ew e ku bi hezaran çîrokên kevnar ji dîroka Kobanê veşartiye. Bi hezkirineke mezin dibêje ku dema em hatin dinyayê ji bav û kalan de Kobanî her Kobanî bû û wê her Kobanî bimîne. Xeta berdayî ku derbas dibûn û dihatin.